27 meha hefta 2013 çêbû û li ber çavê cîhanê tevahî jî yekî ji kesî dengê xwe nekir jî di wir de nêzîkî 40 sivîl şehîd bûn, bi seda birîndar bûn û hemû komê çeta ê alîkariya wan hikûmeta Tirkî dikir tevlê bûn. DAIŞ'ê Cebhet Nesra bû û ketaîbê din bû jî û heta mexabin jî ketîbak jî bi navê Meclis Wetenî jî tevlî vê êrîşê bû û ber çavê cîhanê kesî tendîd jî nekirin. Na û a zehmetir jî PDK ji başûr jî komîtek şand wê dikê jî ji bo biner bê komkujî rast çêbû ya çênebûyî ji bo çê ji bo heta wê komkujiyê ji vala derxin û komkujî çênebûyî û kirin rengekî û şer di navbera du hêza çêbûyê û di encamê de ev hatine şehîdbûnê. A din jî li aliyê din jî 27 meha hefta 2016 jî li hera Xerbî li Qamişlê jî tecîrek herî mezin çêbû 62 şehîd tê çûn nêzîkî 176 kesa jî birîndar bûn. Ew jî bi destê hikûmeta Tirkî bû DAIŞ tebenî kir û em gî zanin jî DAIŞ kê wê tenzîma yê xurt dike û kê dema madî dê hikûmeta Tirkî jî.